Guhdar û bînerên me ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser şandina barhilgirên petrolê ji aliyê Rêveberiya PYD'ê bo rejîma Sûriyê zênha berê xwe bidim mêvanê xwe Fadî Mir'î Serokê Nivîsgeha Peywendiyên Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurdiyê li Sûriyê ku niha bi awayeke rasterast mire Birêz Fadî silav û rêz. Di destpêkê de niha aliyên navdewletî siza li ser rejîma Sûriyê ferz dikin da ku rejîmê lawaz bikin. Li aliyekî din Rêveberiya PYD'ê di şandina barhilgirên petrolê bo deverên di bin kontrola rejîma Sûriyê de berdewam e. Her wiha li gorî jêderan dibêjin ku ev saleke jî Rêveberiya PYD'ê barhilgirên petrolê dişîne bo rejîma Sûriyê û bê beramber. Gelo armanc û sedem çi ne di nerîna te de? Silav û rêz ji te re ji hemû temaşevanên cir. Destpêkê de ez dixwazim cejna Remezanê li hemû misilmanê dinyayê ez pîroz bikim, taybet miletê Sûrî û miletê Kurd û em bi hêvî ne ku cejna aramiyê û aştiyê û azadiyê û demokrasiyê bê. Her wiha ez ji Xwedayê mezinî mehrevan ez dixwazim şuhedayê rêka azadiyê bi dilovaniya xwe şa bike dest serê we de şehîd Mişal Temo bi rastî ev ne cara yekê û wê nebe cara tanî ev veguhestina neftê ji bo rejîma Sûrî ji bo hûn tev de zanin ji 1980 heta 2010 nefta rejîma Sûrî di bin kontrola Sûrî de bû. Piştî krîza Sûrî dest pê kir 2011 me rejîm neçar me rêkekê bibîne ku vê neftê bi dest xwe bixe. Pirs ne di vê derê de ye, pirs veguhestina neftê ji bo rejîmê ew ne her wiha di wextê rejîmê de jî heta weke vê kêlîkê xelkê me yê deverê ji nefta xwe mehrûm in. Gava tu li dinyayê tev de bigerhê xeyratê her dewletekê dikeve bin xizmeta xelkê wê deverê de. Ji ber vê yekê di 2018 de ew peyman hebû di navbera rejîmê de nû rêkekê bibîne di riya wekelaê xwe re. Her wiha di nefsa wê salê de şerîkek jî ava kir Arfada û Bi riya vê şerîkê dixwest rejîm nefta deverê kurdî bi dest xwe bixe û heta vê kêlîkê bi rastî jî neft diçê ji dinya wekela'a re diçê ji rejîma Sûrî de ji bo gava DAIŞ kete deverê de û 2011 krîza Sûrî dest pê kir ev abarê neftê bi şekilekî giştî ji bin kontrola rejîma Sûrî derketin. Ji ber vê yekê 2018 de gava ev peyman hat ava kir veguhestina neftê ji bo rejîma Sûrî, berovajî wê jî rejîm ew deverê di bin kontrola PYD'ê de kehrebe dida wan û ji bedêla neftê. Ev hala berdewam be, wê ne cara yekê jî bê, wê ne cara dawî jî bê. Belê birêz li aliyekî din niha rêveberiya PYD'ê her wiha yanî barhilgirên petrolê dişîne bo grûpên çekdar jî yên bi ser hikûmeta Sûriya demkî ve. Ti çawa vê bazirganî di navbera her du aliyan de şirove dike? Belê ji xwe aniha ji bo çi krîza Sûrî temenê wê dirêj kir heta weke vê kêlîkê teqrîben 19 sal çareserîk ji bo krîza Sûrî nehate danîn. Îro sîraek Emerîkî Rûsî heye ji ber nefta deverê. Her wiha Rûsya li alîkî dixwaze deverê bin kontrola rejîma Sûrî de derketin vegerênê hêxê bin kontrola rejîma Sûrî de. Her wiha li alîkî dî jî Amerîkan mewcûd e wek hûn tev dizanin ev mentîqet nifûz Amerîkî ye her wiha tehalûfatê wê jî hene. Yanî her veguhestina nefta deverê ji alîkî ve Peymanek dewletî eqlîmî bîkûn jê re hatiye danîn û xitût jê re hatine danîn. Yanî ne ji ber xwe ve ev neft diçê va devera. Belê. Birêz Fadî. Şandina barhilgirên petrolê ji aliyê Rêveberiya PDê bo rejîma Sûriyê wê wateyê dide ku piştevane ji rejîma Sûriyê re. Di heman demê de îro danûstandin di navbera PNKê ku PYD partiyeke sereke ye di PNKê de û ENKSê de tê kirin. Wek em hemû dizanin ENKS opozîsyon e û di Hevpeymaniya Niştîmanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê de ye. Lê Rêveberiya PYDê çawa dikare danûstandinan bike di heman demê de piştevane ji rejîmê re? Belê ji xwe ev yanî gava me dest bi diyaloga kurdî kurdî kir her wiha me ser nerînek siyasî me li hevdû kir. Em nabêjin peymanek, tefahumatên çêbûn ser nerîna siyasî helwesta me ji rejîma Sûrî re yek xaleke sereke bû ji yek ji vê nerîna siyasî û ev rejîm rejîmeke zilma xwe ser gelê Sûrî kiriye û taybet ser miletê Kurd. Ji ber vê yekê me helwesta xwe me her du aliya zelal kir û her wiha Encûmena Niştimanî Kurdî rişde ku ev diyalog bi ser bikeve xizmeta xelkê me û xaka me bike. Ema terefê dî Gava bi berûbacî wê nake lê dimeyzênê ev dimênê ser atiqê wê yanî ne ji ne ev ne cara yekê ye piştevane ji rejîma Sûrî re ji destpêka şoreşa 2011 ve piştevane heta weke vê kêlîkê. Belê birêz Fadî eger em behsa dahatên petrolê bikin gelo miletê Rojavayê Kurdistanê çi sûd ji va dahatên petrolê dibîne nexasim ku Deverên di bin kontrola PYD'ê de bajarek nîne û krîzek tê de peyda nebûye. Tu çi dibêje? Bi rastî bi rexmî û deverê kurdî û deverê roj rojhilatî çemê Firat ew nakê deverên zengîn in bi xeyratê xwe bi nefta xwe bi gazê xwe lê berovajî em dimeyzînin Welatê deverê mehrûm in ji ve xeyrata yanî gava min ser ragihandinê dûr tabûrê xelkê me li hember li hêviya xaza xwe çawa qenînek xazê stîlan bikin herweha îro mazot qedexeye li wê derê herweha benzîn yanî bi rastî milet bi rengekî zehmet jiyana xwe derbas dike ev xeyrat nakevne bin Heta xelkê deverê de diçin ji dever nedîra ji destpêka partiya Rejîma Sûrî destê xwe danî ser Sûrî desthilat bû ser Sûrî xelkê Sûrî mehrûm ji va xeyrata nefta Sûrî dikete xezîna ez di helaqek teng dest kirin û heta weke vê Ev siyaset berdewam e. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Fadî Mir'î Serokê Nivîsgeha Peywendiyên Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurdî li Sûriyê li ser şiroveyên te gelek spas li ser beşdarbûna te.